Hevseroka TEV-DEM'ê Remziya Mihemed û Endama Komîteya Aborî ya Kongra Star Rodîn Îsa jî yekê Gulanê pîroz kir. Her dua diyar kirin ku kedkara herî mezin di nava civakê de jin bi xwe ye. Roja yekê Gulanê roja kedkarên cîhanê li tevahî kedkaran pîroz bê. Taybet li tevahî jinan pîroz bê. Ku jina herî ked di civakê de di malbatê de kedkara yekemîn ku tê naskirin wekî Rêber Apo jî daye nasîn ku kedkara yekemîn di civakê de jin e. Ji ber wê jî li tevahî jina li tevahî dayik. Ji bona ku civak mafê xwe bi dest bixe her tim desthilatdarî li pêşiyayê bûyî kelem. Wekî çawa me anî ziman dayika herî ku kedê dide ji dîrokê ve hetanî niha ku di dema dîrokê de berhemê wê ku ji destê wê hatin dizîn niha jî di hundirê civakê de diziyekî mezin tê bikaranîn. Desthilatdariya dewletnetew ku di civakê de em bêjin keda her kedek kedkarekî didizi û mafî wî nadê di her wiha edaletê ji bona mafê kedkara em bêjin li gor ku keda tê danîn wê çi qeysê qîmetê bide veya nade. Her tim dixwaze ser pişta mirova li ser pişta kesên ku kedê didin dewleta xwe ava bike em bêjin rasmaliya xwe ava bike desthilatdariya ji ber di Rojavayê Kurdistanê de ne tenê ked hatî danîn xwîn hatî rijandin hetanî ku em karibin edaletê û aşîtiyê pêk bînin em xwedî li vê kedê. Lê em bi şoreşa Rojava re, bi tevgera azadiyê re jinê xwe nû xwe xwe komî ser hev kir. Ji ber ku felsefa jin jiyana azadî li her cîhanê bela bû. Bû mîrasekî jin. Em bêjin roja me nî îro li ku Rojavayê Kurdistan wekî aboriya jin ya xweser me gelek destkeftî me pê pêk anîn. Em bêjin me sînaeta xwe me me xwe xwe ava kir. Zîraeta xwe rojane jin diçin ser karê zîraetê dikin. Karê zîraetê bi rê ve dibin cotkirine, semade, bizre. Êdî ji me ji erdê fêm kiriye, me ji axê fêm kiriye. Em û xwezayê bûne yek parçe. Ji ber ku êdî me ew berhemê ku ji destê me hatibû girtin bi bi berxwedanî û bi tekoşîn me dîsa zîvirand, me dîsa anî. Ciyê me lê winda kir, me li wî ciyê jî me dest pê kir. Li ser vî esasî jina xwe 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 bi rê ve birin. Nexwestin bibine aîdê mêr, nexwestin destê xwe li ber zilamekî vegirin û heqê yanî heyçîka wan ê jiyanê bidin. Ji ber wê jî jina di aborî de gavê herî mezin avêtin û xwe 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 fênase kirin. Em bêjin yanî.